هەوڵدانا ڕژیمە ئەسەد و رووسیش بۆ ڤەگرا پەنابەرên Sûriyên ku li derve dimînin berdewam in. Lêwelatiyên Sûrî di matirsiya girtin û kuştinê de ne eger xwe amade kirin ji bo vegerê. Wezîrê Karûbarê Penaberan yê Lubnanî Muîn el-Merabî ragihand ku rejîma Esed bi karê tolhildanê û binpêkirinan derbarê welatiyên Sûriyên ku ji Lubnanê ve digerin li ser mal û mirkên xwe radibe. û ya herî dawî jî kuştina hejmarek welatiyên Sûrî yên ku ji Lubnanê vegerane Sûriyê. Merbahî her wiha got ku hejmarek kiryarên Taîfî ji aliyê rejîma Esed ve hatine tûmarkirin. û ya herî dawî jî kuştina sê welatiyên Sûrî ku ji heşt mehan ve ji Lubnanê vegerane Sûriyê biriyên nerewayî û lê cem ewlehiya giştî netûmarkirîne û roja duşema borî hatine kuştin. û li gor rojnameya El Hayat ya Lubnanî ku berî demekî jî malbatên wan sê kesan hatibûne kuştin. Wezîrê Lubnanî tekez kir ku ew kiryarên ku rejîma Esed pê radibe dihêle ku penaber bimînin di matirsiya vegerê de. Merbahî hejmara penaberên Sûrî yên ku ji Lubnanê vegeriyana Sûriyê daxuya kirin ku nêzîka 55,000 e û 7,000 ji wan bi serpiriştiya ewlekariya giştî ya Lubnanî vegeriyane. Berî çend rojan jî hejmarek welatiyên Sûrî yên ku ji welatê Siûdiyê vegerane Sûriyê biriya dergehê Nesîbî Hevsînor bi Ordonê re û li ser wê xala sînorî ji aliyê çekdarên rejîma Esed ve hatin girtin û binçavkirin û sê ji wan beriv navinda leşkeriya neçar ve hatine birin û tenha çarenivîsa wan nediyar e. Rojnameya Bild ya Almanî jî berî demekî agadariya welatiyên Sûrî kiribû ku rejîma Esed lîstek amade kiriye û tê de navê bêhtir ji 3 milyon welatiyên Sûrî heye wê rastîgirtinê û tolhildanê werin eger vegerane Sûriyê û ew yek bi tometa ku wan piştevaniya şoreşa Sûrî dikirin.